Li her cihê ruhê Kurdistanî hebe, Barzanî jî lê hene. Di 31 Tîrmeha 1983 de Kurd rastî jenosîdeke mezin hatin. Hêzên girêdayî rejîma Saddam yek bi yek li ser gund û malan de girt û di nava çend rojan de 8000 pîr û kal û zarokên Barzanî kom kirin û birin biyabana. Saddam Huseyîn bi gotina me ew şandin dojehê ev jenosîd piştrast kir. Lê dema 22 salan hestiyên wan kesên enfalkirî jî nehatin dîtin. Enfala Barzaniyan beşek ji jenosîdên din ên li Kurdistanê bû û Barzanî bi taybetî ji bo vê jenosîdê hatin hilbijartin. Barzanî tenê ne ji ber nasnameya binemala hatin qetilkirin. Barzanî ji ber armanc û temsîla wan ya siyasî, cemawerî û olî bûn hedefa hemû dagirker û kolonyalîstan. Ji ber vê remza kurdayetiyê jî hatin enfalkirin. Serpêhatiya vê rêbazê di sala 1850 de bi desthilatdariya Mihemed Barzanî li Barzan dest pê kir. Barzaniyan li dijî sîstema ku Kurdistan parçe kir yekem dijberiya bi rêxistinkirî nîşan da. Destpêkê Barzanî li dijî plana Komîteya Îttihad û Terakiya avakerê dewleta Tirk a nijadperest derketin û bûn remza şeref û kerameta miletê Kurd. Ev rêbaza serneçem û xweragir îro jî berdewam e. Şêx Ebdulselam Barzanî, Şêx Ehmed, Rêberê Nemel Mela Mistefa Barzanî û piştî wan Îdrîs Barzanî û Mesûd Barzanî bûn rêber û pêşewayên vê rêbaza pîroz yanî ala fikrî û tekoşîneke siyasî ya Kurdistanî bi pêşengiya Barzaniyan ev 103 sal e dest bi dest tê bilindkirin û hejandin. Xeta tekoşînê ya ku Barzaniyan bilind kir di dîrokê de astengiyên mezin jiya, komkujî, sirgûn û enfal dîtin. Lê ev rêbaz her ku diço zêdetir mezin dibû. Nemaze di salên 1900 de Barzaniyetî ji sînorên Konfederasyona Eşîran derket. Pêşî bi navê QDP bû partiyek, lê ji vê jî derbas bû. Bi demê re Barzanîzm veguherî paradîgmayek xwedî prensîbên fikrî, siyasî, olî, felsefî, rêxistinî, parastinî û mebdeên civakî. Serok Barzanî di Kongreya Çardemîn a PDK'ê de ev yek bi van gotinan anî ziman, Tenê bi cemedaniya sor nabin Barzanî. Barzanî dibistan e. Belê, îro Barzanî li her derê ne. Barzanî li Zaxo, Xaneqîn, Silêmanî, Kerkûk û Şengalê ne. Ne tenê li Başûrê Kurdistanê. Ji Efrînê heta Dêrsimê, ji Mehabatê heta Mêrdînê, ji Amedê heta Amêdiyê li her derê Barzanî hene. Barzanîzm sîstemeke bîr û baweriyê ye ku her Kurdekî ku bixwaze Kurdistan ji dest dagirkeran were azadkirin berê xwe dide vê rêbazê. Her wiha berovajî vê yekê jî li ku derê dijminê Kurdistanê hebe dijminê Barzanî ne jî. Hemû hêzên ku dixwestin Kurdan bê statû bihêlin pêşî êrişî Barzaniyan kirin. Ji bo vê jî tevgera Barzanî di dîroka xwe ya sedsalî de bi Împaratoriya Osmanî re dest bi nakokiyan û şer kir. Îngilîzan ji bo ku Kurd di nexşeya Rojhilata Navîn de bê statû bimînin êrişî Barzaniyan kir. Dewleta Îraq, Îran, Sûriye û Tirkiye ji bo ku etnîgariyekî bê Kurd ava bikin destpêkê êrişî Barzaniyan kir û ji bo ku Kurdan ji Barzaniyan veqetînin xebatek bêhempa meşandin. Îro jî derdorên ku dixwazin Kurdan bê statû bihêlin li pişt êrişa li ser Barzaniyan hene. Ji nijadperestên herêmê bigire heta Heşdî Şe'bî û PKK li dijî Barzaniyan di nava êrişê de ne. Ev êriş tenê ne fizîkî ne, heman dem dixwazin Kurdan manîpule bikin û li dijî nirxên Barzaniyan derxînin. Barzaniyan ev 103 sal in bi xwîn û xwehdan kêlî bi kêlî ev temnê neteweyî dariştin. Lê her tim di bin êrişekî dijwar de ye. Ev jî şopdarên zihniyeta Saddama faşîst in ku 8000 Barzanî bi saxî binax kirin. Gelek dijminên Barzaniyan hene, lê Barzanî yanî em, yanî Kurdistanî, yanî mirovên dildar û dilsozên Kurdistanê yên li her çar aliyên Kurdistanê li pişt gotina Şêx Ehmed disekinin. Dema dibêje jiyan hemû bi helwestek bi rûmet pêk tê. Belê, dijmin gelek in û zalim, bê prensîb û li pişt derewên tarî ne, lê Barzanetî ev 103 sal in xilas nebû, ji ber ku heta Kurdistan hebe xeta Barzanî jî wê hebe. Barzanîzm rihê Kurdistana azad e.